Donald Trump fermandarê giştî yê şeşa ye ku serokê berê Jimmy Carter dîtiye, piştî ku wî li paş sûndxwarina Ronald Reagan ya di sala 1981 a de çû mala xwe li Plains, Georgia. Trump niha li Koşka Spî ye û piştgîriya gel bo wî gelek kêm e. Jimmy Carter roja Yekşembê li dêrekê li bajarê xwe, Plains, got Trump di hilbijartina de ne bijara wî bû. 22 kesan ji malbata me deng dan, kesekî ji wan dengê xwe neda Trump. Di demekî de ku çend qanûndanerên Demokrat yên berê û niha neçûne sûndxwarina Trump, Carter li wir amade bû. Ez tenha serokê berê bûm ku demekê dirêj digot ez dê li wir bimînim. Ez bawer im divêt em serokê nû binasîn û piştevaniyê lê bikîn. Di hevpeyvîneka taybet de digel Dengê Amerîka li navenda Carter li Atlanta, Carter helwesta xwe şirove dike. Me divê jê re alîkar bîn demê ew dibe serok. Vêca em hêvîdar în peywendiya me û piştevaniya me bo Serok Trump û birêveberiya wî dê alîkariya wan bike. Her wisa demê ew bixwazin di gihandina encamên me de li hindek cihên taybet li cîhanê alîkar bîn. Serok Carter ku peywendî digel Serokê Rûsyê Vladimir Putin heye, dibêje yek ji rêyên ew dikare alîkarê rêveberiya Trump be ew e ku zanyariyên bernamên navenda xwe digel wan parve bike. Em ê bernamekê amade bikin ji bo Wezîrê Derve û yê Berevaniyê yên nû. Bo nimûne li ser belgekirina rewşa Sûriyê û tiştên em ji Serok Pûtîn fêr bûne. Wek Serok Carter danûstandin di axiftinên Camp David li sala 1978 de kirin, di encam de bû cara yekî rêkeftinek herdem nêvbera Îsraîl û Misirê çêbû. Carter dibêje ew hêvîdar e Trump balê bide aştiyê nêvbera Îsraîlî û Felestîniyan. Me divêt ew bizanin ev 35 sal e me ofîsek herdemî li Orşelîm û Ramallah û Kenara Rojava û Xeze heye. Her wisa me gelek zanyariyên navxweyî hene li ser tiştên ku li ser axa pîroz çêdibin. Ez dixwazim wan zanyariyan bidim we. Demê Carter hat bo hilbijartin li sala 1976ê, welat hêj di bin bandora skandila Watergate bû. Li wê salê bi xêra torebûna mezin ya navgel wî xwe gihand Koşka Spî, bi heman şêweyê Trump jî karî bibe serok. Rast e, Carter dengê xwe neda Trump, lê ew ji kêm kesan e ku dizane ofîsa serokatiya Amerîka pêdivî çi ye. Trump tu carî di nava siyasetê de cih negirtiye, divê gelek tiştan fêr bibe. Hinde car dê tûşî astengiyan be wekî min, lê dîsan dê fêr bibe. Krîza kesên dîl li gel Îranê, bihabûna jiyanê, kêmbûna petrol hindek ji wan sedeman bûn ku Carter di hilbijartina sala 1980 de hember Reagan şikestin bixwe û bibe yek ji du serokan ku li nav 40 salên borî de bo gerekê bibe serok.